Li vê derê li stûdyo bo xwe me. Em ê herin li klîpa tey dî jî binerin û li stranek tey dî jî guhdarî bikin. Suhêl gi hazir bi û em ê li we vegerin guhdar û bînerên Arta. Stûdyo Bochum, em li we vegeriyan careke din guhdarên Arta FM li ser Radyo Arta û temaşevanên Televîzyona Arta li ser Facebookê. Serbest mirov vê klîpê dinere ji xwe wexta te zarokartinê birê min. Tu bi tiştek din meşgûl in. Silav ji xanima te re jî teban yanê. Nalo hişê we neçê dûr. Ev parça hewa dîtî ev li Center for World Music li Hildesheimê ye. Hildesheim Bakurê Elmanya cem Hannover e. A, nêzîka Hannover e. Gelek Kurdên Êzîdî li wir pir in. Rast e. Ev Fernstudio e. Xwendina ji dûr ve. A, sê roja di mehê. Tu nake tercümanê xwe? Ez vê alî ve gelekî mebsût im. Ez xwe cana tercüm bes ya xê tercüm. Me ji ber guhdarê me yê welêt van peyva nizanin. Ana yê Almanya zanin bes hê li welêt guhdarî dikin. Ji bo pişejan. Ana ez erebî bêjim Adî. Ji min re zehmet e bi rastî. Wek xwe biştexil tu çawa dixwazi biştexile. Saeta te xweş. Ya bo sê sala da mûlê demcî nexwem sê sala min çi me re çêbê ya. Tu pirsgirêk tinê. Elmuhim tu bê miho û hewe evaya eslî evaya dizane. Tamam. Evê han wala ev ev cama ku em tê de kulliye du sala dom dike salek çû salek hê ma ji ew jî yanî velt muzîk e yanî musîqa li alem e jî hemî deverê cîhan ne 27 endam in ew jî yanî Wekî me got ji hemî deverê cîhanê ne hinek jî Sînî ne hinek jî Efrîqî ne hinek jî ew bûn û wê rojê yanî ji me xwestin inu em grûpa te çêkin. Yani mesela tu bê qadî grûpekî û ka tu wan bielmînê stranekî. Mesela yani me ro têxin bin vî cewê han de ji bo ku dinyayê piştî tu ji vê cameyê çûyî tu karibê teamulê meşarî erebkî projekta te mesela bi Bi zaroka re, bi mezina re, bi dera re. Tu karibî îdara mecmuakê bike û tu bihêlî tiştê ku tu dixwazî bike. Jî bibê û tu wê nêrînê bibê û exta û tiştê tu bikevê tê de tu ji xwe re bikê ders. Ya te strana Ciwan Haco te ji wan re. Strana mamosta Ciwan Haco ez ne bes li wê de jî heta li konserta jî dime xuya kirin. Çimku te dî meqamê nehewend e nêzîkî wa ye. Cim wan meqamê nehewend heye û ji xeyna wilo jî Erê. Min li wê de ew hingî stran jî min kelîmat jî dan we xatirê bistrênin. Fe şiûrekî xweş bû heta ji we bi xwe re jî yanî dîtin wek wek şipas tê de heye yanî çikî mut'e tê de heye çikî xweşî tê de heye eno kam bi zimanekî wile xerîb bistrênin. Heta di wir de gotina Laylala wek lazîme mamoste gotiye bes di vir de min piçikî yanî bêhtir kir. Ji bo tedî stran jî hene ne dirûye luxet bê. Hinek jî ya lêl ya eyn dibêjin, hinek jî Leyla Layla dibêjin hinek jê yanî febijin me ev nuqta ha kire wek cisrekî neqeba me wade. Kewar tu nizanin ziman bes tu dikarî Layla la bêjî. Ne zehmet e. Febij ez daimen muşarekê daimen bi cumhur re jî dikim nû ziwat qesimê mesela vir Layla la Layla la tir ya la Layla Layla la û wextê cumhur muşarekê bi strankê re dike Hingî zanibe eno xas tu musaytirî ser weqa ecwaê te tê de çimku her insanekî te re distrê jî kêfa wî tê dihesê wî încazek kiriye. Manû feqet gotina lay la la ye. Te Hese zimanek neh fêr bûye taban încaza va ye. Ew ecwa çê dike û rê ber mirov gelkî sehil dike û min dît ev strana munasibtir e ji gelek stranê mesin cime beyat wana bi rastî piçikî zehmet e we ille divê em bixêrînin.